Bila em îstîfadê şêt xwe bikin. Bila em îstîfadê şêt xwe bikin. Bila bên meselen pisyarê bikin çi çi şerm û fedî tê danîne. Boçî em wekî hunermendê xelkî stranbêjê xelkî destê xwe nadine ser milê tê ku do şeveka pêncşembî ser cum'e şeveka cum'e ser şembî konsertekê bigêrîn serê salê berî serê salê em 20 hunermend pêk ve bîn. Qiyadî û siyaset me dora ve gel me rê nexwarê bi xwe pêk ve gulab deynî yek û du çi tê daye. Bûyê me êk ji kerib êkî ve dibin. Ê kabira mesela nî zeyîf e ne hunermend e wextê me dibînî di recifî dan dê lerzî dan dê bizdî tê bo tu dibijî. Bo tu te borî bixewî bira ku tu hunermend î. Ez vê gavê şivan perwerî bî dibijimê diware de bikevîne berê. Ez xwedê tu bisazî dî kerem kare ve meydan. Vê tu wisa bît bira. Em gelek xeletî dixwe geheştîn û em ê hunerî geheştîn û me huner ji dest da ser va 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 çend tişta. Ya wisa nîne. Ez wextê ez tekstekî hilbijêrim ya şemalî şemal gelek zehmetê pê vedibe. Bo êre hişyar be ha were kur bo bite xêr e. Te çawa cüret da xwe birî jî cüretî bombê le da ez wê belav kim. Hon mesela derwêşên sozên spî, rêvanên şopa mezin. Hêviya hêl û şopa me bigirin. Ne ku xewna me û hêviya me li bere tevlê xwe bigorîtin. Ez vê bû ev ez bêjim bû êkî nayê te gotin eger hat û tinê muşkîla wî Facebook bît. Ev bo êkî tê te gotin ke muşkîla wî welatê wî bît. Ke muşkîla wî zimanê wî bît. Ke muşkîla wî ayindê welatê wî bît. Hesta netewayetî li dev hunermenda geleka mişe ye û vê hestê belav dikin nav xelkekî de. Ez mirov, mirovekê niştîman perwer nebît, yê welat perwer nebît, neşêt şîn destê xwe bihêlît di nav komelê xwe de, nav ku miletê xwe de. Û huner divê bibe xizmet huner divê bibe xizmet milek milke ji bo gel û milet. Ez ser vî ez ser va binema çim hunerî de. Bila min bila nege me çi armancê dixwê diravî. Yanî bi rastî gazedamina serekî ew e xizmeta hunerê min bête kirin. Yan ku xizmeta wî hunerî bête kirin ew ê ku ez şêm pêşkêş kim. Min nevêt xizmeta min a şexsî bête kirin. Bes texîr bûna min û gîr bûna min çar sala berhemekî pênc sala berhemekî ev e. Yemek yan ew xweha ku tu tirê jî bîtin wan para ku tu bo eyalê xwe bibe yan jî heyata xwe ya kesayetî pê derbas key tu wî parek tînî dike tu hunerî. Erê bi Xwedê, erê bi Kurdistan keme. Boçî wisa bit? Boçî em neyên anku hîn hunermend dengê xwe negihînin ka werin em li sîstemekê dirust geriyên kopîkirina CD'yan bitin, konsert hebin vî bi van bajêr re êdî em mihawile bihête kirin huner yê bi qîmet bitin li dev van mirova boçî hunerekê biyanî dê bi qîmet bit boçî hunerê me ne bi qîmet bit boçî pare pare stranê di biyaniya nav vê Kurdistanê de pare çitin boçî hunerê me welê neyêtin ku pare biçitin an konsert bihêne da. Em boçî boçî hîn sîstemekî wisa beramber hikûmetê nadanin an bêjîn me hunermenda eve divêtin. Xwedê ez bijim heke hat û ew kesên desthilatdar gulvê pisyarê bibîtin yan ku bibînin ez bijim ez ew bilo bersivê bidin. Çunke şert ew niye ez arîşê de bim. Ez bêjime te hel ev ye. Şert ew e ew ê arîşê de nebît çareseriyê peyda kin. Belê. Hemeta bo vê CDya xwe ya nî ku ez bar dikem nizanim ev lêqa edê te xar hev peyvîn edê te xar berî CDya te yan piştî CDya te. Belê pa eger tu pitir CDya xwe weko peyamek bêjî bo guhdarên CDya xwe tu yê çi bêjî? Ev berhemênî bi navê Taca Serweran pêk hatiye bi 16 stranan. Pênc straniyê hunermend û hozanvanê Kurd Abdurrahman Hacî ne. Çar çar helbest yê hozanvan Bazengî ne. Du helbest yê hozanvanê Kurd Kemal Ramazan Akreyî ne. Helbestek ya Muqedim Bedirxan Qaçaxsûrçe. Rêveberê Dîfa Medenî li Akrê. Çend tekstek vî berhemî dayê min in wek helbest. Ez barim her van hozan vana beşdariya vî berhemî da kirî û çend stranek ji va berhemat salê borî da ku dikevnin mêtînayê nexwarê. Îdî jî hemî nîne û peyamê vî CD'ye yan ku vî berhemeyê Taca Serweran pitir girîngî pêdana ke mirov welatê xwe binasît ka Xwedê çi da mirovî wekî welat û ev welate çi ye û çi niye. Peyamê dilsozê eşqane digehînîtin ku mirov mirovekî dilwer û dilsoz bî di eşqa xwe de beramber wê kiçê yan ku wê hevjînê yan ku ew hevjîn beramber hevjînê xwe yan ku beramber law û yarê xwe vê peyamê pakij eşqeka pakij a pîroz dibete ser û ez li vê çendî dibînim ke Pêwîstiyek yan ku pêwîstiyarek di nav bajarê me de ku ez bawer im bajarê min pêwîstî yan ku xelkê bajarê min xelkê welatê min pêwîstî bi vî rengî jiyanê ye vî dest û darê eşq û evînê heye û ez çi cara digel hindê danî me ke ciwaniya kiçê yan ku tolaziya lawî bê tevkarînan bo Jiyana rojane yan ku demekî gelek biborînin ev car dişte wê xwe avêstine ez gel wê hindê danî me ez ez gel wê hindê da kur bi rasteqîne li dîv hevala jiyana xwe bibînîtin. Ez gel wê hindê da ku keç lawê jiyana xwe bibînîtin. Ez gel wê hindê danî me bijît ma eke ev ne êkî dî ev ne êkî dî ca çi kir çi kur. Vê qîmetê bidene jiyanê, vê qîmetê bidene peyvê, vê qîmetê bidene wan gotina ew ê bin lêvê to derdikevin. Ji ber ku da ku meş bi sîstemek û bingehekê di jiyanê hebin da ku em me bawerî bi xwe hebîtin bi salê dibêt da. Bo bêdengî bûne pirsî ax û rengim bê tu çûne Guê li naleyî dilim bigire eşqî min eşqî mecnûne Bo bêdengî bûne pirsî ax û rengim bê tu çûne Guê li naleyî dilim bigire eşqî min eşqî mecnûne Pencey tawan bo kes nabim hawar dekem tawanbarim Min berpirsim li azarim hawar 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 li bedikarim. Mihemed ez dil dibêjim ez gelek gelek keyf xweş bûm vê hevpeyvîna te. Ez dîsa di vê firsetê de ji da ez serê rêzê bû malbata hunermend Kemal Akreyî jî çemînim ku çûye ber dilovaniya Xwedê. Min diviya ez bêjim ez ê digel te tavim bes ez ne li vêrê me. Belê. Ji ber ku ez her dibêjim yanî daxeka mezin dirust bû di vê biharê de bo min wekû Wexerkirin yan ku koçberiya hunermendê me yê mezin mamosta Kemal Akreyî û ez goroyî maçî dikem û ez sozê deme xwe û deme guhdarê strana kurdî ku her kesekê guhdêriya dengê Kemal Akreyî kiribît yan ku dîtbît yan hevalîniya kiribît ez sozê didem ku ez herdem dimînim şagirdek bo rêbaza wî û nama wî ya hunerî digehîtin û pîroztirîn name dibigehînim hindî ez ê sax im û evê jî ez şanazî pê dikem. Û dîsan dibêjim ez daxwaza lêborînê dikim meger hat û di vê hevpeyvînê de gotûbêjeka ne ya he ne ya bi aste bît yan ku ji em hindek sinora çû bîne jor yan çû bîne der ez daxwaza lêborînê dikim. Ez her şên bêjim xwe çemînîn bo şehîdê Kurd û Kurdistanê û hêvîdarîn xizmetkar her di xizmetê de bin. Her dîsa daxwaziya min ew e em bijîn û bi xebat, bi niyeteka pakij, bi hizireka dirist, bi kiryareka rast û bijîn Kurd û Kurdistan jiyan û xebat bo pêş be. Her sax bin. Belê bînerên hêja û xweştivî li vêrê jî em hatine dawiya hevpeyvîna xwe ta hevpeyvîneka dî her şad û bextewar bimînin.